Minal Mihemed Emîn, Hevseroka Peymangeha Bilindiya Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê. Îro em li vê derê qedandina du sal ji perwerdekirina hunerî bi gelê xwe re parve dikin û pîroz dikin. Piştî du sal perwerde li Peymangeha Bilindiya Hunerê hatin qedandin. Di rexmî hemû şert û mercên zehmet de, rexmî hemû di demê giran de lê em dikarin bêjin encama ku îro me parve kiriye bi gelê xwe re, bi malbatê xwendekaran e, bi civaka xwe re tê wateya ku tekoşîneke gelekî bilind hate kirin ku ev peymangeh li ser lingê xwe bisekinê û bigihê armanca xwe. Weke we dît îro şahiya dawiya salê ya Peymangeha Bilind e ku di vê şahiyê de xwendekarên me yê şêwekarî, muzîk, şano, sînema berhemên xwe encamê xwe yên dawiya salê di vê di vê şahiyê de pêşkêş kirin. Kurd, Kurdistanî û Xîtanî girîngiyekê didin xurtkirina pêwendiyên dîrokî ên navbera her sê welatan û li ser vê yekê jî dûrahiya hevkarî.